Elhamdülillahi Rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, milet gişkî niha pirs dike. Kê kî çax va erdhizandina bisekine? Eceb vê erdhizandinê çi li me kir, çi halî me xeyirand, xeyirand? Na. Em pêş de hatin? Na. Me xwe çêkir? Na. Merhemet zêde bû? Na. Hîn ji berê xerabtir bû. Em li Xwedê ve negerin kê ji to çêbê gelê misilmanan. Kê ji to çêbê va halî me hîn ji berê xerabtir dibe. Xwedê Teala tiştekî wextê ku belakê û musîbetekê tîne ebdê min divê xwe bihis. Em xwe nahisin. Em xwe çê nakine û dixwazin erd vegerê bîna berê sakîn bibe emn û eman çê bibe. Rehetî çê nabe heta tu li Xwedê Teala vedigerî. Heta em gişkî nefsê xwe çê dikin, li Xwedeyî xwe vedigerin. Him di Quranê de û him sinnetê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Quranê de Xwedê Teala dibê, Înnallahe la yugeyyiru ma bi qewmin hetta yugeyyiru ma bi enfusihim. Berê emn û eman, rehetî, qêxe û tiştek tune bûn. Xwedê Teala dinêre we xwe çê nekir. Hûn gor Xwedê Teala nemeşin. Hûn dûra Xwedê Teala ketin. Xwedê Teala musîbet û bela şande ji me re gelê misilman. Musîbet û bela şandin. Xwedê Teala we îza aradallahu bi qewmin su'en fela meradde leh. Wextê ez bixwazim musîbetek û bela bişime ser qewmekî kes nikane pêş min bisekine. Kes nikane bê tu çira wanê dikî. Kes nikane wê musîbetê, wê belê ser wî miletî rake heta ku ez ranekim. Wema lehum min dûnîllâhi min wal. Kesek jî xeyrî Xwedê Teala ser wan ranake Xwedê dibêje. Îhanî dişînê ez im Xwedê dibê. Îrratkê ez im. Wextê ku em zanin î musîbet û belan dijînê Xwedê û î ratkê Xwedê Teala ne. Çira em xwe çê nakin li Xwedêyî xwe ve nagerin? Çira em tobe nakin? Çira em gule kelamê Xwedê Teala nakin? Erd hiziya û tîza merhemetê me zêde nebû. Erd hiziya tîza em bi xwe nehisiyan. Erd hiziya tîza em li Xwedêyî xwe ve negeriyan. Erd hiziya me tîza fayîz neterkand. Erd hiziya em rindî û xerabî yan çê nebû. Rindî zêde nebû, xerabî zêde bû. Subhanallah. Va ayeta Xwedê Teala ku dişnê ji te re. Dişnê ji te re pê tu xwe çê bikî, ne hîç berê xerabtir bibî. Eceb elametê saetê ne, elametê rê qiyametê ne. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê la teqûmû sae, qiyamet ra nabe heta hinek elamet, îşaret bêlî dibin. Çi ne ya Resûlallah? Heta yuqbedel ilm, alim dimirin. Pê re ya Resûlallah. We tukseru zelazil, erdhezandin pir dibe. Pê re ya Resûlallah, we yeteqarebu zeman, bereket di wextê de namîne. We tezherul fiten, xerabî, zînekarî, faîz, çi pîs e nê mileta pir dibe. We hetta yukseru fîkumul mal feyefîd, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dî pere jî pir dibe, binîseyê me bi ser jî dikevin. Subhanallah. Sadaqte ya Resulallah. Sallallahu aleyhi ve sellem. 1400 sal berê va şora kir. Amanna ve saddaqna. Zilzal, erdhezandin min alamat sa'a. Pir dibe ino berva qiyametê dare ya ebdî Xwedê Teala vê xwe çê bikin. İnsan xwe çê bike gelê misilmanan. Erd hizê. Musîbet û bela pir dibin, kuştin pir bî. Va gî Pêxember aleyhîsselatu wesselam di wê hedîsê de dibî, va elametê rê qiyametê ne. Alim darin e, erd pir dihize, fitne pir bûne, musîbet û bela pir bûne, kuştin pir bî. Va tişta gî bê gelê misilmanan û hin jî em xwe nahisin. Û Xwedê ji me re di Quranê dibîje, Î musîbet û belan dijinê ez im, î radkê ez im. Li min vegerin wê halê we xweş bibe. Zanibin ino musîbet û bela ku wextê tê, sebî xatirî gunê me tê û ranabêje heta ku em tobe bikin. Î radkê Xwedê Teala ne, î dadxê jî Xwedê Teala ne. Halî me çê nabe heta ku em li Xwedeyê xwe vedigerin gelê misilmanan. Halî me çê nabe heta ku em li Xwedeyê xwe vedigerin gelê misilmanan.